Nûçe Zekî Uzmen Partiyên Almanyayê bi Kurdî propagandaya hilbijartinê dikin. Roja 23 Reşemîl Almanyayê hilbijartinên giştî tên darxistin. Heta niha sê partiyên girîng ên vî welatê Kurd bernameyên xwe yên hilbijartinê digel hinek zimanên din bi Kurdî jî ji bo raya giştî belavkirine. FDP Partiya Demokrata Azad ku partiyeke lîberal e û heta ji hevketina hikûmeta niha di nava hikûmeta koalisyonê de cî digirt. Hem di medya civakî de û hem jî di malpera xwe ya fermî de bernameya xwe bi Kurdî belav kir. Di girûnên Partiya Keskan ku bi taybetî ji bo parastina jîngehê tê naskirin û şîrîkê hikûmeta nihayê Kurd bernameya xwe bi Kurdî jî weşand. Her wiha diye linke Partiya Cep jî ku di Parlamentoya Almanyayê de cî digire. Kurd bernameya xwe ya hilbijartinê bi Kurdî weşand. Ev yek nîşan dide ku civaka Kurd li Almanyayê ku nêzîkî 3 milyonan e wekî beşeke girînga civakê têdîtin û partiyên Alman dixwazin bi rêya zimanê Kurdî xwebgînê wan û dengên wan bistînin. Partiyên din in wekî CDU, SPD, BSW û AfD ku niha di parlamentoyê de têne temsîlkirin û çav li rêya rejeyek mezina dengan bistînin. Heta niha zimanê Kurdî li propaganda xwe ya hilbijartinê zêde nekirine û hîna nediyar e ku ew jî dê di rojên pêş de cih bidin zimanê Kurdî yan na.